PJAK'ê gotibû ji bo ku tifaqa Kurdan pêk bê, partiyên Kurd bikarin bigihîjine hev, em nehêlin tecrübeya têkçûyî ya Başûrê Kurdistanê li Rojhilat dubare bibe. Ji bo wê yekê em hetanî Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê saz be. Platformek çêbe ku bikaribe li ser al û sembolê Kurdan biryarekê bide. Em ê ala Komara Kurdistanê ya Pêşewa Qazî Mihemed ku mîras ji me re hiştiye, em ê wekî ala Rojhilat, ala neteweyî ya Kurdên li Rojhilatê Kurdistanê hildin û biparêzin ji bo yekrêzî û tifaqa Kurdan pêk bê li Rojhilatê Kurdistanê. Dibêje em nahêlin ku tecrûbeya têkçûyî ya Başûrê Kurdistanê dubare bibe. Behsa çi dike? Behsa wê yekê dike ku Başûrê Kurdistanê nekarî tifaqa xwe çêke, nekarîn yekîtiya xwe çêkin. Her kesê xwe re hêzek çêkir. Her yekê bi awayekê xwe re pêşmerge saz kirin, hêzê çekdar saz kirin. YNK li aliyekê, PDK, Partiya Barzanî li aliyekê. Pêşmergeyê wan hene, Partiya Sosyalîst bi xwe heye, Partiya Yekgirtûya Îslamî bi xwe hene. Her partiyeke Başûrê Kurdistanê bi xwe esker û pêşmerge û hêzên çekdar hene ku ew jî bû sedema şerê navxweyî li Başûrê Kurdistanê. 13,000 Kurdistanî şehîd bûn, hatine kuştin ku tecrûbeyeke tal heta niha jî Başûrê Kurdistanê wekî du herêmên kesk û zer tê rêvebirin. Aliyê kesk yê YNK'ê ye, aliyê zer yê PDK'ê ye, yê Mala Barzanî ye. Bi wî awayî wekî du malbata Başûrê Kurdistanê bi rêve dibin parçe kirine. Pêşmerge debê yek bixirêtewe. Rast e be pêy yasa, Serokayetî Herêmî Kurdistan erkî fermandeyî giştî hêzekanî Pêşmergeyî li ser şan e. Belam bo ewey çaksazî û yekxistinî Pêşmerge cêbecê bikirêt, debê Partî û Yekîtî be bawer û bê peşîmanbûnewe biryar biden ke destî hizb li ser Pêşmerge helbigirin. Debê kotayî be destêwerdanî hizbî li naw karûbarî Pêşmerge de bihênin. Eger ne, legel hemû nakokiya siyasiyekan de ewey cêbecêj kirawe heldeweşêtewe. PJAK dibêje em ê nehêlin Ew mînaka têkçûyî ya Başûr li Rojhilatê Kurdistanê dubare bibe. Ji ber vê yekê jî em ala Pêşewa Qazî Mihemed, ala Komara Kurdistanê wek sembol û nîşana tifaqa Kurdan hildidin ku ew dikare Kurda bîne cem hev, tifaqa me xurt bike. Du alî li dijî wê yekê derdikevin. Yek dîktatoriya Îranê ye li dij derdikeve. Yek jî mala Barzanî û alîgerên Barzanî bi nezanî be an jî bi zanebûn be di medya civakî de êrişî wê yekê dikin. Neheqiyê lê dikin, bêrêziyê li hemberî Qazî Mihemed, bêrêziyê li hemberî vê biryara PJAK'ê, bêrêzî li hemberî Şoreşa Rojhilatê Kurdistanê, bêrêzî li hemberî şehîda, bêrêzî li hemberî îrade û vîna gelê Rojhilatê Kurdistanê ye ku li dijî wê yekê derdikevin. Gelo ji bo çi ma guneh e, ma eyb e ku partiyeke Rojhilat rabe bêje ez li Sembola Rojhilatê Kurdistanê li ala Pêşewa Qazî Mihemed ku nîşana tifaqa Kurdan e, ala Komara Kurdistanê ye, Em hildin lê xwe derkevin ma guneh e, ma eyb e. Ma PJAK'ê çi sûc kiriye ku li mîrasa Komara Kurdistanê xwe derdikeve? Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan dibêje em berdewama Komara Kurdistanê ya Mahabadê ne. Dibêje ew ji bo me serbilindiye rûmeta me ye Qazî Mihemed û Komara Kurdistanê ya Mahabadê rûmeta me ye. Berî her tiştî xevn û hewiya gelê Kurd bû Komara Mihabad. Di vir de tiştê çêbûy ji boy me gavek e û niha jî a em dimeşînin dewleta em bên niha jî em li ser bisekinên ji boy gelê me bi çawa were avakirin di alî netewiyete û demokratiyeta xwe de. Muhabet gelek tişt tîne pêşiya meriya. Rast e rewşê der û hundir pir îmkan neda ji 11 meha bitir nika û umrê xwe dirêj bikira. Lakîn tiştê tê de ava kirî, tiştê ji boyê me boyî bingeh niha jî ji me re esas e. Modela ka merî niha jî pir netîca jê derxe. Ji bo vê meseleyê muhabbat merî nika ji bîr bike. Gorey demeka ha kin. Hat û çû merî bibê va ne rast e. Bi tir tecrûba Mahabad ruhekî welatparîz dirust bû. Ji hemû parçeyê Kurdistanê însan di vir de win dilê wan germ bûn, bi hev re win. Nedigotin Başûr û Bakur, Rojhilat û Rojava. Ruhekî hay hemû însana dike yek û di vir de xwe gihandine hev. Prensîbê wan û armancê wan gorey rewşê di cihê de bûn. Hûn dikarin bernameyên din jî bişopînin, bibin endam û piştî demeke din ez ê çalakiyên Rojhilatê Kurdistanê bînime ser ekrana hûn dikarin li wan temaşe bikin. Ji hevalê xwe re bêjin bila ew jî temaşe bikin bizanin ka li Rojhilat çi diqewime li Îranê çi diqewime. Ez spasiya we dikim ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad dem baş. Azadî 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 azadî.